Piştî deh rojan ji vegirtina konê mangirtinê ji bo piştgirtiya berxwedana Efrînê yê ku eyaleta Qamişlo pê rabûbû û çend rêxistinên civaka sivîl, Heyva Sorî a Kurd, Rêxistina Mafên Mirovan, Odeya Pêşesazî û Bazirganiya Qamişlo û di kongrekî çapemeniyê de eyaleta Qamişlo ji raya giştî re eşkere kir pereyên yên ku sindoqa alîkariyê dabûn hev ser dirêjiya deh rojan. Pereyê ku hatine 82 milyon 235,700 wereqe. 82 milyon 235,700 wereqe. Ev wek perê Sûrî. Dolar 8300 dolar. 8300 dolar. Ew cil û berg hatine bi qîmeta 2 milyon 428 hezar. Ev perê ku hatine topkirin heme teslîmî Heyva Sorî Kurd dibin. Heyva Sorî Kurd ew meblex giş teslîmî wî dibin tevlî çek û berê ku hatin. Di kongir de bang li civata navdewletî û saziyên mafên mirova hate kirin ku bi erkê xwe rabin di parastina jiyana sivîlan de û vê êrîşa artêşa dewleta Tirkiyeyê rawestînin. Li ser vê bangê em wekî welatiyê devera Meclisa Qamişlo, hovitiya Tirkiyeyê û hikûmeta artêşê li dijî welatiyê Efrînê li dijî welatiyê Efrînê tundî şermezar dikin û em banga li rêxistinê hiqûqî û mirovahî destderdana xwe bikin û rê bigirin. Hêjaya gotinê ku çalakiyên şermezarkirina êrîşa artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundrew yên pêv girêdayî ser kantona Efrînê û piştgirtiya berxwedana ku li Efrînê tê meşandin berdewam e li seranserî bajar û bajarokên Rojavayî Kurdistanê. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.